Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja ev bernama me li ser edeb û exlaqê îslamî ye. Em di vê xisûsê de jî li ser gunhê kebair disekinin. Lewra gunhê kebair bêedebiya mezin e hem di hember insana de ber Rebbê kaînatê de zêde zerara wan heye. Hem ji dinya meriv re hem ji axireta meriv re. Ji ber wê em va gunhê kebair ji hev re dijmêrin. Yek ji gunhê kebair ku me got Me gelek gunhê kebair gotin, em vêga yek jê ev e, Iqtîna'ul kîlabî min xeyrî hacetin. Bê îhtîyac meriv kûçika yanî negire ber mala xwe, merwa xwe yî neke. An Îbnî Umer ji Îbnî Umer radiyallahu anhuma ji Îbnî Umer hatiye rîwayet kirin, Xwedê radî bina xwe li weke, qale qale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bê Resulullah gotiye, Men iqtena kelben Kesê kûçikî yanî xwe yike deyne ber derê xwe. Îlla kelba seydin ew maşiyetin ancax kelb kûçikê ku hine em kurdî hin dibê kûçik hinek dibê sa sayê ku ji bo seydê ji bo nêçîrê mesela însan wa xwe yî dikin ew ya zerara wê tune ye ew ya çê dibe meşrû e. Gelek însan tajiyê nêçîrê hene weya xwe di va kûçikê dî jî wekî dî çeşîtê yanî saya hene ku xelb wan nêçîrê dikin ji bo nêçîrê wa xwe yî dike ev ya çê dibe zerara wê tune meşrû e ya jî kûçikê ber heywana însan şivan e li ber pez e kûçikina mesela xwe yî dike ji bo ku li dora pezê wî bin. Nehêlin gur mir felan mesele wene bi alî pezê pezê wî ve. Ha ev ya jî meşrû e, ev jî caiz e. Ema ji xeyrî vê ya ê ku kûçika xwe yî ke neqese min ecrihî kulle yewmin qîratanî. Xêrê ku dike Yanî însanekî kûçikina xwe yî ke xêrê ku dike bi qasî du qîrata ji xêrê wî kêm dibin. Yanî ew yanî mana wê yanî xweyîkirina kûçika bê ewk heram e. Bê îhtîyac. Yanî wexta îhtîyac hebe Xwedê Teala helal kiriye ji bo îhtîyacê, ha ji bo nêçîrê be, ha ji bo pez be. Weya xwe te jî mesela li dora malê eger dijmine wa hebin, rica min de zerarê mimkin e bidine wan ji bo şiyariyê falan. Ama ne ji bo wisa, ama kûçika xwe yî kin ew bikin ew kûçik yanî pêxemberê me ew kiriye demekî zerareke wa heye. Zerareke wa heye lewra tiştê ku zerar tune be Xwedê Teala heram nekiriye. Demekî ji xeyrî îhtiyacê zerara wa heye ji loma Xwedê Teala heram kiriye li ser zimanê pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem. Hedîs jî sehîh e. Ê ku her ro di qîrat wexta ku ji xêrê meriv kêm bibin ê tabî ev jî ewkeke mezin e ji xwe meriv ji xwe re ji xwe re bi zor meriv hinek xêra dicivîne ew jî her ro hinek jê kêm bi kêm bibe. Êdî ne rojek ku dosê ye kûçik li ber malê û sûreklî li wê dirê û ew Êdî ka çend kûçik jî bin ewqas êdî ji ewkê ji xêrê wî kêm dibe. Wî şeklî jî xusraneke mezin e. Ji ber vê zêdê îhtiyacê meriv kûçika xwe ne. Yanî kûçik ne tişkî baş e. Îhtiyac be baş e. Heywan Xwedê wa xuliqandiye her yek ji bo tiştekî. Ha wî tiştê Xwedê wan jê re xuliqandiye ji bo wê meriv îstîmal bike baş e. Ama bê îhtiyac meriv kûçika xweyî neke. Gelek jê bela dibin, zêde dibin, cewrikê wan çê dibin. Ez ê didine xelqê. Di soqaqa de îca min de bi xelqê digirin. Ya xel ji wa ditirsin. Mesela ew bi wan negirin jî însanekî ku di ber wan re derbas be nizane ka yê weriyê neyiyê de. Cana qudûsî jî dibin. Ew qudûsî jî carna ew dibe dibe bi kî bigirin ew însan jî qudûsî dibe. Mesela bi wî şeklî yanî eziyeta wa heye. Vêga gelek li bajara yanî li gunda belkî zêde gundî ji ber ku kûçik ehlê gund nas dikin belkî naçine wan zêde ew nakin ya jî ji wan natirsin. Ma ekser ehlê bajara ku vêga di soqaqa de kûçik hene di cehda de tijî ne li ser çopa li ser ewka wekî dî. Ekser însan wexta diçine camiyê serê sibê mesela ji wan ditirsin. Weya xwe cana diçine însana, cana diçin zaroka, bi zaroka digirin. Yanî wî şeklê hanekê eziyet e. Ji ber vê nakê meriv zêde îhtiyacê kûçika xweyî neke. Yek jî eklul meytetî we demî we kullî muherremin. Mesela xwarina heywanê ku mirar bûne, nehatine serjêkirin serjêkirina şer'î. Ew heywan ku xwarina goştê wan jî ji gunehê kebair e. Ya jî xwînê însan bixwin. Yanî ez nizam vêga hinek însan xwînê dixwin naxwin. Zemanê berê ewk dikirin xwîn dixistine weke rûviyê heywana sicûqa ku çê dikin ewk dixistine navê de. Îdî xwîn dixistine vêga te dî sicûqa goşt moşt dixinê de. Ewan xwîn dixistiyê de û wilo dipijandin û dixwarin dime zewqeke wê hebû. Wî şeklê Xwedê ew heram kiriye. Û ya jî muher evê heywanê ku Xwedê heram kiriye xwarina goştê wa tev. Qal Allahu Teala Xwedê gotî hurrimet aleykumul meytetu. Nassa Qur'anê zahir, nassa Qur'anê sarîhê Qur'anê ji me re Xwedê beyan kiriye gotiye xwarina goştê heywanê mirarbûyî Ê ku mirar bûne, bê kêr çûne, bê serjêkirina şer'î hatine serjêkirin, evana tev meytet in. Meytet in, heywanê mirar bûyîne, xwe xwarina wa heram e, li ser wa hatiye heramkirin ji teref Xwedê ve. We dem û xwîn li ser wa heram e. We lehmul xinzîrî xwarina goştê berêz. Goştê berêz jî ew jî xwarina goştê wî heram e, Xwedê heram kiriye. Wema ek wema uhille li geyrillahi. Û ew tiştê ku ne ji bo Xwedê hatibe serjêkirin. Bi navê sanama ya bi navê mesela hinek însanê dî te dî heywanê ku meriv serjêke û merivê Bismillahirrahmanirrahim Ev ya ji bo Xwedê hatiye serjêkirinê. Ema heywana ku ne ji bo Xwedê were serjêkirinê bi navê hinek mesele hinek sanama, hinek pûta ya xwe bi hinek nav nedî hatibin serjêkirinê. Ha ev ya hanêkê xwarina goştê wan Xwedê heram kiriye. Wel munxeniqetu heywana ku hatiye xenqandin, hatiye fetisandin, ha ew heywan jî. Wel mewqûzetu û heywana ku mewqûze be yanî ya ku bi dara lê hatibin xistinê bi dara lê xistine bi wî şeklî heywan kuştine ya bi kevira lê xistine heta kuştine werhasilî heywana ku bi darba. Wel mutereddiyetu û heywana ku di cîkî de ketibe ya hinika wê tê de avîtibe cîkî bilind e û bi wî şeklê hanê. We netîhet û heywana ku bi heywan poça li hev dixin. Bi poça, bi quloçê xwe bi poça li hev dû dixin. Ha ew heywana ku bi poça jî hatibe kuştin, ew jî wilo ye. Wema ekele sebu'u û ew heywana ku heywana wê ew kirine, birîndar kirine, û heywana wê wê kuştiye yanî. Ha ew heywan heywana ku heywana wê kuştibe van heywanê ewk evê ku yanî heywanê ku heyw heywana dikujin weke gura weke hirça ji war dibêjin sebû. Illa ma zekkeytum illa a ku hûn bi saxî bigihîjinê de hûn ser jê kin. Yanî kûçika li heywankî xist ew kir yaxud van heywanê dî li heywankî xistin birîndar kirin. Lê belê hûn gihanê de hê reh tê de bû hê rehê wê rehê misteqir re tê de bû û we rabû ser jê kir. A ew ya caîz e ya na wexta bi wî şeklî bimire ew ya ne caîz e. Tebî ev jî heywanê te dî kûçikê ku însan wan telîm dikin û wan elimandine û wexta ku ji heywanê re wa diberne nêçîrê wexta ji heywan kûçik re bê bisekine disekine ya wexta kûçik bi heywanê bigire jî nakuje. Nakuje îca min de dibe birîndar bike ama nakuje û dihêle heta xwediyê wî bigîjiyê de. Wî şeklê hanê ew ya caîz e welew heywan di lepê wê tajiyê de ya di lepê wî kûçikî de heywan bimire jî ew heywana nêçîrê bimire jî dîsa caîz e. Lê wexta kûçik ne telîm kirîbe, heywana ku di lepê wê de bê kuştinê bimire, ew heywan mirar e, ew goştê nayê xwarin. Wema zubihe alen nusubî û heywana ku ewk be yanî ji bo ji bo sanama hatiye serjêkirinê yaxud hinek kêlik hebûn li dora Kabê, hinek li ber wan heywan şerjê dikirin, tebî ne ji bo Xwedê. Ew mesele ew ê ku bi wî şeklî jî ya ji senem û pûta re ya ji hinek heykela ew ka re hinek mesela kevira li ber wan ew dikirin adetine cahiliyetê hebûn. Ew jî ne caiz e. Ve en testeqsimû bil ezlamî zalikum fisqun lekum. Hûn rabin bi ezlama hûn mesele ew ku bikin ew jî fisqe evan tiştê hanekê tev fisq in. Xwedê Teala van bûne yanî sebebê fasiqiyê ye. Te dî yanî li ber Kabê yanî şeklekî teqsîmatê hebûn, hinek oq hebûn, tîr hebûn û bû şeklê hanekê ewkekî cahiliyetê hebû. Wî çaxî divê vêga zemanê me de tine teqsîmata bû şeklî jî heram e. Îdî evan tiştê hanê dibine sebebê ewkê. Ê fisqê. Yanî însanê va bike dibe fasiq. Ê ku be fisq jî dime ji gunhê kebair e. Yanî ê ku gunhê kebair neke nabe fasiq. Ya xwe tu li ser gunhê biçûk eger îsrarê bike belkî be fasiq yan însan bi gunhê kebair dibe fasiq. Vî şeklê hanê yanî Xwedê Teala ev tiştê hanê ha nassan di Quranê de heram kiriye. Ji ber vê lazim e em hay ji xwe hebin em heyata xwe li gorî emrê Rebbê xwe bajon. Çunku em tesadufen nehatine vê dinyayê, vê alemê. Ev nîzam, ev alema he ne tesaduf e. Rebbekî me heye, xaliqekî ku em xuliqandine û rizqê me dide û me muxweyî dike, me muhafaza dike û mesele ewî Rebbî em wilo bêserî neberdane, ji me re pêxember şandine, em bê ders û telîm nehiştine, li hêviya Cehaletê em nehiştine, ji me re pêxember şandine, kîtab şandine, wa pêxembera wa kîtabê Xwedê dersa me dane, bilxase pêxemberê paşî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ser ummeta xwe zêde herîs bû, hirslî bû, wa hîn dikir, Quran ji wa re ders dida û işte yanî ji wa re rehberî dikir di di riya riza a Xwedê de. Îdî Rebbê me tiştê ku nehe ji me re ne zerar be di vê dinyayê de hela yanî tiştê ku ne zerar be heram nekiriye. Dime wexta goştê heywanê mirarbûyî heram kiriye muheqeq di dinya me de jî di siheta me de jî tê de zerarek heye. Eger ji doktora bipirsin wê doktor bêjin. Yanî ev ya di dînê Xwedê de tiştekî ku zerara insana tê tine be Xwedê heram nekiriye. Yanî ji ber vê madem Xwedê goştê heywanê mirarbûyî heram kiriye em xwe jê muhafaza bikin. Hem jî li axiretê de yanî wele li dinyayê ne zerar jî be axiret muhim e. Xwedê Teala wexta heram kiribe em heramê Xwedê bînin xwe em bikin. Xwedê Teala cehennem ji bo wan kesê ku herama Dikin, xwe ji herama muhafaza nakin, bê emriya Xwedê dikin, li Xwedê godarî nakin. Ha evan însanê wilo Xwedê cehennem ji wan re hazir kiriye. Cennet jî Xwedê ji bo dostê xwe re hazir kiriye. Ê ku îtaata wî dikin, li gorî emrê wî dimeşin, heyata xwe li wê gorê eyar dikin. Wa em dibînin yanî dinya ne tenê dinya ye, em ê sibê bimirin em ê huzûra Xwedê jî. Û li dinyayê jî toqatê Xwedê zehf in. Gava meriv emrê wî guhdarî neke Xwedê afata, bela, nexweşiya gelek nexweşiyê umûmî, nexweşiyê şexsî, gelek mesele kuştin û fîtne û ewk û filan û bêvan Xwedê bixwaze ku hemer kare meriv bi gelek tişta ceza bike. Ji ber vê gerem ji Xwedê daîm bitirsin. Em xwe ji bêemriyê wî muhafaza bikin, tişkê heram kiribe em xwe jê muhafaza bikin, welew di wî heramî de temamê dinyayê bibe milkê me em dîsa nêzîkî wî tiştî nebin. Lewra dinya tev be milkê me çi qîmeta wê heye em ê sibê bimirin. Ha îro ha sibê bimirin ew milkê bimîne. Em ê hen hesabê wê bidine Xwedê ew ma ew milkê bimîne. Xelqê tê de kêfa xwe bikin, em ê jî ezabê bikişînin, hesabê bidine Xwedê. Ji ber wê nakê lê nehêja ye. Dinya tev milkê milkê meriv jî be lê nehêja ye. Hele ji bo du qurûşê berede, her ji bo menfeeteke besît, her ji bo zewqekî, ji bo zewqeke xwarinekî, goştekî, wele hizrê nîv saetî, saetekî meriv belkî ya deh deqa meriv jê zewqê distîne, Piştre dibe sebê xusrana ebedî. Ji ber vê em xwe muhafaza bikin. Goştê heywanê mirarbûyî. Ê ku bi teskiya şer'î nehatibin ew kirinê em nexwin. Weya xwe dixwîn dîsa wilo ye, muheqeq zerarek di xwînê de heye kî Xwedê Teala heram kiriye û tebî di xwîn hene cayîz in. Xwîna mesela fatereşk ew ya cayîz e, yanî xwîn tê de ye jî ema cayîz e, xwe pêxemberê me gotiye Xwedê Teala di xwîn ji me re helal kirine. Yek jê fatereşk yek jî jî kezeba reş. Kezeba reş jî xwîn e. Ema Xwedê Teala helal kiriye. Ema ev xwîna di damara de, ev xwîna ku diherike, ha ew xwîn heram e. Û goştê berêz heram e. Însan xwe jê muhafaza bike. Ev ya muheqeq tê de doktor dibêjin tê de zerer hene ji însana re, gerek miqrob tê de hene ku meriv mesele yanî dikevina damara de, di wa damara de zêde dibin heta damar têne girtin xwîn rehet nade û nastîne. Welew zerer tê tune be jî Xwedê Teala ji bo îmtîhanê cana meriv tişna yanî îmtîhan dike ama doktor ê kafir jî dibêjin kî goştê barê zerer e ji insan re. Û ev tiştê ku ne bi niyeta Xwedê hatibin serjêkirin, ne li ser navê Xwedê hatibin serjêkirinê kirinê ew jî. Yalnız ev di vir de şaşîk heye ez divêm wê ew bikim. Mesela însanin hene te dî nexweşekî wan ewk dibe dibê mê em ê vî nexweşî qurbankî jê re bidin. Ê qurbanê mesela yani yani ew dikin ama gava qurbanê ser jê dikin dibê Bismillahirrahmanirrahim. Ha ev ya yani nabe ku va ev qurban ji vî nexweşî re yani ser jê kirine îcabinde ev nakeve wî qismî de. Ev nabe heram. Ya xwe te dî yekî te ji cîkî dûr tê tu dibê zê qurbanekî ew ew bikim. Tu ra dibî qurbanekî ew dikî yanî tu li ser navê wî yanî mana tu xêra wê nake ji bo Xwedê def'a bela ji wî bike tu ser jiyana gava ku tu kêrê dîst wê heywanê tu dibê Bismillahirrahmanirrahim yaxud Bismillahî mesela tu dibê Bismillahî tu wî şeklî dibêjî îdî ew ya cayîz e ew ya ji Xwedê re hatiye serjêkirinê. Ama ku tu navê wî şexsî bêjî, tu bêjî bi tu bêjî bi navê işte filan kes ku ji işte ku yanî şîfa dîtiye, ji nexweşiyê baş bûye weya xwe te bi navê filan kes ku ji seferê hatiye, bi navê filan kes tu wexta tu kêrê bidî tu wê heywanê tu navê însana ya navê hinekê dî ji xeyrî Xwedê tu wî esnayî zikir bikî û heywan heram e. Lê belê tu navê Xwedê zikir kî ama wê heywanê tu xêra wê dikî sedeqe ji wî însanî re ji bo Xwedê def'a bela ji wî însanî bike. Çunku Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye da'u merdakum bi sedeqe. Dibê nexweşiyê xwe bi sedeqa tedawî bikin. Yani bi vî şeklê hanê ku veya xwe as sedeqetu tedfe'ul belaya sedeqa def'a bela musîbeta ji însana dike. Ha ji bo wê tu radibî tu heywanekî ser jê dikî tu dibê sedeqa filan kes. Ama gava tu wê ser jê dikî tu navê Xwedê zikir dikî. Tu dibê Bismillahî. Wî şeklê hanê tu zikir dikî. Ev ya hanêkê zarara wê tune ye. Yani ev weya xwe tu em bêjin xelîfê İslamê ya alimekî mezin were mala we. Dewlet başkanîkî musulman dîndar were mala we ya xwe mesele tê ûn radibin heywanekî ûn jê re ser jê dikin. Mana jê re şer jê dikin yanî ûn xêr û sedeqa wê didine wî ji bo Xwedê def'a bela jê bike wî muhafaze bike ema gava kêrê dî ser stûyê heywanê tu dibê Bismillahirrahmanirrahim ya Bismillah tu dî Errahmanirrahim belkî navê rehmetê tu wexta serjêkirinê de belkî ne munasib be ema Bismillah meriv bêje. Bismillahi Allahu Ekber vî şeklê yanî li ser navê Xwedê were serjêkirinê ev ya cayîz e. Ev ya dibe. Ji ber vê nake em yanî vê meselê jî hinek di vir de zêde li nav hev dixin. Hinek yanî li nav hevdû dixin yanî weke ku şexsekî misafirkî teweret heywankî sêre jerjekî weke ku tecwîre şerjêkirî weke dibê heram e. Ev ya bi şeklî nabe heram. Yanî wexta tu ser jî tu navê wî şexsî bêjî tu wî çaxî tu bê bi navê filan kes ez vê heywanê ser jê dikim dibe heram. Ema wexta tu bi navê Xwedê ser jê dikî ema xêr û sedaqa wê didî wî însanî Ha ev ya caiz ev ya zarara wê tune ye. A dî jî ê ji xwe me got heywanê we nexenqandin, heywanê ku ewk bibin bi darba were lê xistinê bi darbekî te lê xist heywan mir mirar bû te te ser jê nekir serjêkirina şer'î ew heram bû. Weya xwe di cîkî de bikeve, bimire, ew heram dibe. Bûyî şeklê ama te dî di vir de hene hinek carna heywan in dikevine bîra. Ciyê teng ku însan nagîjiyê ji bo ku heta serjêke bi serjêkirina şer'î însan nagîjiyê de. Wê wê keysa ku serjêke wê keysê nabîne. Aa heywana wisa bi hesinekî tûj Wilo bi hesinekî tûj meriv mesela ya kêrekî bi ser ewkekî veke, bi ser darekî veke û meriv di her hangî wicûda wê heywanê de birîn veke ji bo xwîn biherike. Meriv birînekî tê de veke û bi wî şeklî ew heywan birîndar bibe û xwîn jê were bi wî şeklî bimire ew jî cayîz e. Lewra meriv keysa serjêkirinê nabîne. Ama ku keys hebe lazim e ciyê serjêkirinê stûyê heywanê ye. Ew ke te ew bi wî şeklî meriv ew bike wa damarê stûyê wê nakê meriv mesele bibire û mesele zengelorkayê felan. Lê belê heywanê ku keysa wa tine be ketibine bîrna ya ketibine cîne kûr de ya ketine cîne ku meriv xwe nagîniyê de bi wî şeklî meriv Birînê di wicûdayê de veke bi şeklekî û meriv ew heywan bi wisa bimire ew jî weke ku te ser jê kiribe piştre tu wê heywanê derxî û tu karî bixwî. Û a ku poç heywana lê xistibin ya heywanê em di bi tirkî dibê heywanê yirticî yanî ew dibê heywanê mifteris. Vanê weke gura, hirça, weke van heywana, van mesela canwara bû şeklê hanêkê. Ew wexta ku hatibin serjêkirin û meriv yanî birîndar bûbin ya xwe meriv firseta serjêkirinê nedîtibe ew jî heram dibe. Vî şeklî weya xwe tê ku ji bo sanama ew ke hatibin serjêkirinê weke van ciyê weke van ewkê pûtperest ku çin mesel ber sanama serjê dikin felan dikin ew jî bû şekl şeklê hanêkê. Ama te dî hinek însan cana van ewkî îslamê dixwazin bişibihine vanê pûtperesta. Ew ne rast e. Yani yekî diçine ber mesela ziyareta mesela alimekî qebra wî diçine ber qebra wî ziyareta wî heywanekî ser jê dikin ama bi navê Xwedê ser jê dikin dibê Bismillahirrahmanirrahim ya Bismillahî mesela dibêje ser jê dike ê mesele ew heywan helal e mana ku li ber ziyaretê ser jê dike ne ku mana ji bi navê xwediyê ziyaretê ser jê nake, bi navê Xwedê ser jê dike, ama xêra wê dide wî însanê ku di mezar de ye, wî însanê di tirbê de ye, ew alim be, eger şexsek be, eger dê û bavê meriv bin, eger wekî dî be. Meriv wê xêrê dide wa li feqîr fuqarê dora wa li ser ziyaretê meriv bela dike. Mesele vana ne zerar in, vana çîka wê tune ye. Tebî ji bo necaset li qebira nekeve, meriv di nav qebirê de serjêke nade li dervê mesele meqbe qebristanê. Meriv li dervê wê nake va tişta bike. Vana nabine weke pûta yani hinek jê hema dixwazin kî ewliyayê Xwedê û saliha û qenca û mezarê misilmana, mezarê saliha dixwazin hema bişbihine pûta, bişbihine sanama. Evana şaş in. Yanî heywana ku bi navê Xwedê were serjêkinê û sedeqa wî bidî xwediyê wê qebrê wî wa insana û tu li wa insanê misilman belakî û li feqîr fuqara belakî. Yanî ev ya nabe pûtperestî. Ev yani tişkî ew ke. Hineka ev daîre pir teng kirine yanî kirine ku yanî insan hema xwe bilebitîne dibe kafir xwe hema bile ew bike dibe kafir wilo daîreke teng ji insana re çêkirine halbukî ne wilo ye tiştî melûm in. Yanî dînê me elhamdulillah dînkî fire ye û dînekî ne wisa hema insan kufir ancak eqîda insan biguhere. Yanî eqîda insan biguhere haşa. Ew dibe mesele insana dibe kufrî. War hasilî vî şeklê hanêkê em gereke ew bikin ev ji van gunhê kebair em tev xwe biparêzin. Li vir mesela me yî gunhê kebair li vir qediya û gunhê kebair wer hasilî tev te dî însanek wexta ku gunhê kebair neke ev gunhê piçûk Xwedê dide Xwedê efû dike. Lê wexta însan gunhê kebair bike, ew gunhê kebair lazim e tewbeke ciddî hebe û lazim e kî wexta meriv gunhê kebair kir va gunhê piçûk jî Xwedê Teala efû nake. Yanî ji bo ku gunhê kebair kiriye Xwedê Teala wan jî ji me ema meriv xwe ji gunhê kebair biparêze Xwedê va gunhê piçûk ji meriv efû dike. Ji ber vê nakê gunê kebar meriv xwe jê biparêze û tev emanetê Xwedê bin. Xwedê Teala me muhafaza bike ji bê emriya xwe bilxasa Xwedê me ji gunehê kebair muhafaza ke û Xwedê Teala ferz û furuzatê xwe bi me bide kirinê û tewfîqa me bide ji kirina sunneta re jî û tewfîqa me bide ku em xwe ji gunehê piçûk jî û ji ew kê jî muhafaza bikin ji gunehê yanî ji mekruha jî heta ku em xwe muhafaza bikin Xwedê Teala teqwa ke wisa bike qismetê me hûn tev emanetê Xwedê bin. Wesselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh.